Gêrana rêwrismên olî û girîngîpêdan bi dabûnerît û kiltorê êzdiyan û xurtkirina peywandiyên êzdiyan digel derdwara wan yek ji karên herên serekî ye yên bingehê Laliş li Almanya ku vî bingehî ji destpêka damezrandina xwe û heta nuha girîngî bi vê çandê daye ku peywendiyên xwe li gel wî welatî baş bike û her wisanê dabûnerît û kiltorê êzdiyan bi wî welatî bide naskirin. Di Êzidxanê de vê carê bila bizanibin li Almanya bingehê Laliş çi karî dike. Sedema qedaseta Îzdahiyan ji çarşemê re vedigere bîr û baweriyên wan ku Tawusî melek ji asîmana daketiye ser wan. Bi hizra dirûstbûna bingehê Laniş li Elmanya bêşik her eynî ew hizreye ya ku hizra bingehê Laliş li Kurdistanê hîç cewazek nîne ew rêbaze ye. Em ên îro ew desteya rêvebera vî bingehî me me hemû li bingehê Lalişê Kurdistanê me kar kiriye. Demê em hatîne bo Ewropa bi şêwekî giştî û taybet Elmanya em çend şiwan û kadrên ên bingehê Lalişên Kurdistanê me valatiyek li vê Ewropa bi şêwekî giştî me dît û bi taybet jî li Elmanya me dît. Bo hindê ku divêtin ev valiyatiya bête pirkirin. Zor mal û komel li hebûn hêre bes ew rastiya ya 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 Kurdistanê ve net guhastin bo bo revenda ya Kurd û taybet Kurdên Êzidî diviya pirek durist bibitin nêva revenda Kurd de û Kurdistanê me bi fer dît em zêdeyî sîh ewan kadra em pêk ve rûniştîn civînek me durist kir kir ku em tiştekê yanî komelekê bingehekî damezinînîn fikra wekû hizir li em hemû pêk ve em mutefik bûyîn ku hizra ya bingehê Laliş hizreke rasteqîne ye, ne ye hizreke kevn e, xizmeta êzdiyatî rast û dirust ket û xizmeta gelê Kurd ketin. Em mutefik bûyîn bingehê Lalişê Elmanya damezrîn li ser wan bineretê ê dirust. Em wek bingehê Laliş ji destpêka damezrandinê 2007 û heta niho berdewam in ji bo dirustkirin û mikomkirina peywendiyên xwe li Elmanya li gel wan cihên em lê kar û xebatê xwe dikin taybet senterê me li bajarê Bilîfêl de peywendiyê me li gel bajarvaniya ya Bilîfêl zor xurt in û gelek çalakiyên hevpişk jî me bi hev re kirine û gelek çalakiya jî baweriya ya Stadt Bielefeld bi wan mal û komelên Êzdiya yê ku vîr bajarî hey zêdetir pûta wan bingehê Laliş heye. Bo nimûne ev cejna sersalê jî wek bajarvaniya ya Bielefeld em wek bingehê Laliş kirin berpirsê êkê ji bo dirustkirin û baxçegî taybet ji bo kombûna wan Xêzanên Êzdî ew ê ku vê cejnê pîroz dikin. Bengeha Laliş cihê kurdewariyê ye. Bengeha Laliş arîkara bi her kurdekî ne eno ya êzîdiya tenê. Her kurdekî karekî wî hebê, xebateke wî hebê, Bengeha Laliş bêjê bê ser çava û ser sera keremka karê xwe, xebatê xwe li vê dê nîşanî milet bide. Yanî Bengeha Laliş endamê wê rastî arîkar in miletê xwe re. Bi taybetî ser cîlê nû. Cîlê nû bi taybetî gelekî tesîra wî heye wê zanibin kurd in ê ola wî êzîdî ya. Rastî gelekî tesîra wî heye li cihê xwendinê ya, cihê kurdewariyê ya, cihê êzîdî ya, nîşanê xwe, eydê xwe, cejnê xwe, kurdê me kultura xwe yanî bengehê kurdewarî ye rastî. Em xwe li Almanya medya yan jî ragihandin kartêkirinek bandorek zor mezin heye li ser civak. Taybetî eger tu bikevî nav medya Almanî de tê bizanî ku Her ji tiştê yê kuçkok dest pê dike heta te herê mezin. Bêje çi rûdanên civakî be, çi rewşenbîrî bin, çi polîtîk be her tişt e. Di vê alî de jî ragihandina bingehê Laliş, mîdya bingehê Laliş weke pirekê lê hatiye di neqeba mîdya Almanî de û mîdya Kurdistanî de. Yanî gelek caran ragihandkar, nivîskarên Almanî, televîzyonên Almanî serdana bingehê Laliş dikin, dixwazin pêzanîne werbigirin derbarey bûyerên rojevê ku têne jor. Taybetî jî li ser Êzidiyan, ser ser ku piştî ehdasê Şingalê pitir ku piştî wê fermana li çeyê Şingalê pitir meselê ragihandinê, medyayê qesta bingehê laliş kirin. Dikarim bêjim yanî radyo û televîzyonê te Almanî rojane û heftiyane peywendî bingehê laliş dikirin ku çawa em bikarin Basê wî xelkî bikin, manatê wî xelkî bikin, ke wê karesatê bikin, çawa dengê xelkê xwe bigeyînin. Yekî heyva heşt 2007 dirust bû bêşik pêş wext me zor kombûn û me encam dayne li gel rewşenbîr û kesayetiyên evên ku li Elmanya dirûniştin ji wan ê derveyî Elmanya jî li hindek welatê dîn Ewropî ku em li ser şêwekî rêk bikevîn. Çalakî bêyî hijmar in çalakî me encam dayîn. Hemû leyana de me çalakî encam dayîne him yên netewî, yên rewşenbîrî, yên tenduristî her çî leyanî cenabit behs biket ew me ew canib li xwe ragirtiye. Me karê xwe neyxistiye çarçovekî tinê de ku di vî çarçovî de em dê kar keyn ev e. Ne. Berova her çî me dîtiye di xizmeta gelê me de ye, di xizmeta revenda Kurd de ye bi şêwekî giştî me ew kiriye. Bêguman ême wek destekeke rêveber hatine hilbijartin û li vê yekê jî cêgir heye û serok heye û li gel pênc kargêrên din yê bingehê Laliş û desteka rêveber jî heye. Li vê yekê jî beşên. ê peywendiya heye, beşê roşenbîrî heye, beşê ragihandinê heye, beşê darayî heye û îdarê û li vê yekê de em kar û xebat û xizmeta ya aliyê teknîkî ve ya bingehê Laliş em kombûnê xwe hemî wan kar û Erkat avîne ser milê wan beşa herêke bi karê xwe rabit, erkê xwe rabit û û karê me bi dirustî jî rêve çitu û eve ew beşê ji cenabê we re xuya kirin. Em miletekî xwînê naxwazin, em miletekî şewq û şemalî dixwazin, em miletekî aştî xwazin û ev sersala ha sersala daxwaziya em ev sersala ha bibe sersala miletê Kurd sergo cejneka kurdewariya Cejneka kevnariya, cejneke ku sersala miletê Kurd sersal kengî tê hesêbkirin. Sersal wextê erd zayî bê, wextê gul û çîçek derkevin, hingî şînayî dibê sersala dinyayê. Me ev sersal gelekî sergo dîrek weke kevnarî kevnariya ev sersala sersala miletê Kurd û Kurdistanê. Bingehê Laleş li berî deh salan hatiye damezrandin. Piştre hêdî hêdî ragihandina bingehê Laleş karî çend alavên ragihandinê damezrîne. Ew jî wek destpêkê televîzyonek bi navê Laleş TV ya elektronî bû li ser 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 înternetê bû. Çend deha fîlm ji arşîfê desteya bilind a bingehê Laleş li ser emrê cenabê Şêx Şamoş me re dihatin û me li vê derê jî Him bi şêweyekî ciwan û terzekî ciwan me me di înternetê de, di youtubê de, di Laliş TV de me dianî xwarê. Pişt re me hewl da websaytekê înternetê, rûpeleke înternetê me dirist kir. Ew jî her bi navê Laliş Zentrum li Elmanya li wê derê bi çend zimana Elmanî, Kurdîya Latînî û û Erebî jî him çalakiyê bingehê Laliş, û him jî li ser rewşa Êzidiyan babetên cûr û cûr dihatine xwarê. Bêşik rolekî zorî girîng dîtiye, rolekî zorî mezin dîtiye. Her li destpêka damezrandina wê me çendîn cejnên ên ên ayînî me me dirust kirîne. Carên berî niho pêş 38 2014 Holê mezin me digirtin bo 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 Kurdanê Êzdî hêrek û cejnê dixolê bikin. Pîrozbahiya cejnê yek û dû li wî cihî bibînin. Her her dîsan jî em dergehê bingehê Lalişê vedikin bo her cejneke hebitin. Tin ku xelk tê li wê derkê yek û dû dibînitin. Tin ev bi xweş yek layenekî parastinê ye. Wekî dî me Li ser zarokan me me kar kiriye heta niho zêdetirî pênc xolên ên ên ola êzdiyatiyê li gorî ew ew madda êzdiyatiya li ji aliyê Wezareta Perwerdeya Kurdistanê hatiye dirust kirin û bêşik ew mamostayên ên êzdî yên dirust kirîn. Li ser wî esasî heta niho pênc xol me Me dayne bo zaroka û deyk û bab û kes û karên wan zarokan jî cihê dilxweşî bûne û hatîne qesta bingehê kîne û spasiya me kirîne. Tu li vî welatî zaroka fêrî rênmayên ên olî, perwerdeke baş û zimanê kurdî yê dayikê tu nîşa wan bikey ne tiştekî kêm e. Bêşik li hêre zarok hûn hemû dizanin xwendina wan hin bi elmanî ye. Ew madda ya zimanê deykê kêm bû mada ya ya Kurdî li hêre him me êzdiyatî bi zimanê Kurdî me me bi wan kirî me hemû hewl dayne ku ku bi zimanê Kurdî bi da him fêrî ayînê xwe bin û fêrî zimanê xwe yê Kurdî bin û kultûrê Kurdî bi şêwekî giştî fêr bin. Bêguman bingehê Laliş li Kurdistanê dibit maka bingehên roşenbîrî Êzdiya. Em jî wek bingehê Lalişê Elmanya beşekî wî bingehî ne. Me peyro programê xwe heye. Ji karê me yê serekî ji bo xuyakirin û diyarkirina ya mêjûa Êzdiyatiyê, qewl û beytê Êzdiya, tikista û her dîsa bi rêya vî bingehê lalişê Elmanya em careke din hine çalakiya dikin ji bo zimanê kurdî fêrî zaroka bikin, ji bo mêjûa Êzdiyatiyê fêrî zaroka bikin. Eva karê herî serekî ew jî di peyro programê me yê bingehê Laliş de hatiye xuyakirina reseniya netewa Êzdî ku Kurd in. Komelayetiya, seqafiya, kurdewariya tu çi bixwazî ev bengeh hazir e jêr. Ev bengeh karê wê dike. Dewrê jinika dêsa me cejna jinê çê dikin. Cejna jinê çê dikin ê ku nebêjim te çi jina karekî wê xebatekî wê hebê behwer bika texsîrê nakin. Niha ez weka jinikê ez xwe dim pêş. Însanê xwe bidê pêş wê bê ehle û sehla. Yanî rastî yek Ji bo ojdan û damîrê xwe biştexilê, bengeha laliş texsîr nake ji zaroka re bê, ji mezina re bê, biçûka re bê, bi jina re bê, çi însanê karker û xwebatkar wê arîkarên bi te re û ehle û sehla, çi însanê werê ehle û sehla bengeha laliş vekiriya ji her kesî re. Bingehê Laliş niha hewl daye ku rojnameyekê derêxe bi terzekî ciwan bi du ziman e. Lê hê jî ku bêjin berhevî hemî tewaw nebûne yanî hê jî jê re maye. Li vê dawiyê de me hewl daye berê nivîskar û rojnamevana bidine Kurdistanê. Herin li wê derê bi êzdiyar rûnên, bi Kurdistanê bibînin, Lalişê bibînin, li wê derê li wê derê nivîsînê xwe çêkin û ragihandina xwe li wê derê biweşînin, dest pê bikin veguhêzin bo mîdya Elmanî û Ewropî. Beriya heyvekê ya nivîskarekê ê benavbangê Elmanî ya Lê Bayran peywendî bi me kir. Bi rêya nûneratiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê me şande Kurdistanê û gehişte bingehê Laliş ji bal Berêz Şêx Şam wan ve hate pêşwazîkirin. Li wê derê jî kitêbek çêkir ser Kurdistanê û beşê herî girîng ser Êzdiya. Me qutabiyê zankoyê hene doktora û masterê wan derbareyê pêşeroja Êzdiya ya li Almanya. Ewan jî em harîkariya wan dikin, wacibê me ye jî em harîkariya wan bikin. Dîsan ji bes zor xelk hêre heye wez'ê wan ê darayî baş e, harîkariyê dikin, endamê me harîkariyê dikin. Car car harîkariya ji bingehê Lalişê Kurdistanê ji Du sê cara harîkariya me kiriye cihê spasiya û bi rastî jî manewî jî li gel me bûyne hemû cara bingehê êlayişê Kurdistanê û spasiya wan dikeyn. Demê me pêş em damezrîn ji bingehê laliş û me peywendî. Wî wextî ji cenabê Pîr Xidir û cenabê Şêx Şamo jî desteya bilind bûn û me hizir bo re got û zor bi dilxweşî ve û bi hemû şiyanên xwe piştevaniya me kirin û heta niho jî di berdewam in û ez tu wê bawerê de me em jî bûne cihê baweriya wan û cihê baweriya û heta wekû hikûmeta Kurdistanê jî wekû layenên siyasî jî em bûne cihê rêzên li ku ew kar û xebata me dîtîne çiku hemû cara li medyayê belave bûne ka em çi şêweyî xizmetê dikin. Me karên roşenbîrî jî hene. Gêrana kor û simînara û her dîsa nivîsînên taybet ji bo mêjûwa êziyatiyê. Dîsa peywendî, peywendî girêdana peywendiya li gel wan mal û komel û senterên roşenbîrî çi ê êzdiya bin çi ê biyanî bin. Li vê derê jî em wî erkî jî dikevte ser milê me û li vê yekê jî peywendiyê me jî bêguman berçav in û çalakiyên me jî berçav in. Berî vê gavê jî me li gel dezgehên bilind jî kombûn kirine û çi wek rêveberiyên bilind li Elmanya. Bengehek dizanî îwa parka bêjinê parka bi erebî dibêjinê park. Li wê derê milet hemû gihê hev û eyda xwe çê dikin, hêkê sor çê dikin, ê xwarin çi jê tê, çi ji mala wî tê, ne dirûriya terê berxa bînê wê derê, ê got berx jê werin, ê mirîşk jê werin, ê got tiştik jê werin. Li wê derê gelekî berê berê gelekî xweş dikirin, bi dahol û zirna, bi mozîk gelekî xweş bû. Îro ez nizanim. Sergo zehmetî hatîn serê miletê Kurd. Dilê her kesî Kurd Her kesekî kurd ha, ji zaroka heta mezina dibê dilê me şikestiya ne arîkar e. Ku bingehê Laliş bo xalek li hevgehiştina van kesên ji Kurdistanê tê serdana wê derê dike. Ez dixwazim bi warê ragihandinê, bi warê rewşenbîrî pitir bas lê bikim ku serdanê nivîskarên Kurd, serdanê ragihandkarên Kurd bo bingehê Laliş ne kêmtir e ji serdanê siyasetmedarên Kurd bo bingehê Laliş. Gelê cara em bo nimûne êvariyên rewşenbîrî, êvariyên hunerî, êvariyên ku diyalog bête kirin di neqeba nivîskara de, rewşenbîra de, ragihandkara de em ne xwe ji kesî dikin û ne têrin kes jî xwe ji me bike. Em hevalê xwe ji bîr nakin ti car.